Ramazan Sular ve Kurdek ew demeka dirêje li bajarê xwe derketiye û li Enqerê bûye rûniştivan. Di gelek karan da xebitiye û ana jî kompanyaya ewlekariya Ango Security sazkiriye û karê xwe dimeşîne. Wek hemû hilbijêran di rojeva wî da jî hilbijartinên çardehê Gulanê heye. Ew radigîne ku heta niha gelek partî hatine û pirsgirêka Kurd çareser nekirine. Di vî warî da gotinê Serokê Partiya Deva Alî Babacan ji Sular ra gelek germtê. Ew wek Kurdek di vê hilbijartinê da dengê xwe dide Partiya Deva. Ana xelkê Kurmanc Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan dixwazin ew bê. Çünkü ihtiyaca Kurmanca, ihtiyaca Kurdî ew demokrasî eşitlik, adalet ew dixwaze ji bo Ali Babacan dixwazin. Ahmet Altınkılıç di avasaziyan da karê înşaatê dike. Ew gava dahata xwe li hemberî qeyrana aboriya Tirkiye dinirxîne gelek gazînc dike. Lê li gorî wî daxwazê herî mezin çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Li ber vî jî HDP wek hêzeka çareseriyê dibîne û dengê xwe dide HDP. Xaziye Kurda beri da her tiştmezin aşitiye. Aşiti beri her tiştvedke. Aşiti bu şer ne bu? Abori çedi be. Aşiti bu şer ne bu? Tecrit radı be. Aşiti bu şer ne bu? Ketkar, karker, cotkar hamu tıkabetin. Hüseyin Şeyhanlıoğlu wek Kurdek di çareserkirina hemû pirsgirêkên Tirkiyeyê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan û partiya wî AKP'yê wek binyat dibîne. Ew siyaseta HDP napecirîne û li ber vî jî hêviya wî ya mezin AKP'ye. AK Parti xwestinê Kurda pirê xwe anîn cî. Yani kemasiya xwe zêdetir tu neye. Yani tu bi navê bajara hatî Kurmancî car diçê bî Kurdî çêbûye rojê xwe em bê teknolojiya xwe em bê bajarê xwe gelek çêbû. Fakat vira tiştekê ye. HDP yani em bê divê ez hakimê hilbijartinê Kurda hemû me. Di vê hilbijartinê da jî di navbera Kurdan da yektiyek pêk nehat. Her partiyên Kurdan dibin sîbana îtifaqekê da beşdarî hilbijartinê dibin. Dengê Kurdan wek baweşînekê diçe partiyên din. Lê her çi qas ew dengê xwe bidin cuda cuda partiyan jî daxwaza wan ya bingeh çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.